Vî tiştî ku wek serok eşîr hemû li çiyayê Şingalê ne digirêdayî bi ehzaba be. Vî tiştî şilove dikin heka gelek ferman ji aliyê Etmaniyê ve hatî serê me û ji 2014 sisê heşt 2014 ku ew îbade bi serê me de hatî kenayî de wesifandin alem û dinyayê. Û îro êrîşê dewleta Etmanî heke ser çiyayê Şingalê û zarokê me heçî zarokê me çîxikê pêş ket û bêhna şecaetê û siyasetê ji balê hat dike hedef û armanc ji xwe re dewleta Etmanî. Û dewleta Etmanî Gelek ferman li serê me rakirîne bila zanibe nuha miletê me ser fîdayet alem û ser televizyona dibêje Ardogan il faşî. Ez nabêjim Ardogan il faşî lê eybe ez xeberekê bidime dijminê xwe. Ez ê bêjim Seyîd Ardogan. Heke te van êrîşa tînî ez ser serê me bêbextî. Çi manekê wekû teyare xelk û alem û dinya nasekine qeweta berrî tu nayî ma. Were. Ya ji me ya ji te, ya me xilas bike ji vê dinyayê wekû te ferman li serê eqeliyata rakirin Ermenistanê, Ermeniya jî û te ser îbade bi serê Êzidiya de anîne bi bi seda ne bi yek û di dua sisiya. Îro Tiştê ku em dibînin em ku wicihayê Çiyayê Şingalê û xelkê Çiyayê Şingalê û şari'a Şingalê. Ev heymena xwe tavîje ser van dewleta û bilexes tavîje ser Çiyayê Şingalê, dewleta Iraqê. Wekû xerq siyade el-hikûme el-Iraqî ya. Yanî wekû dişewitînê siyada a hikûmeta Iraqê we kezalîke xerq el-şe'b el-Iraqî. Yanî şe'bê Iraqê jî dişewitîne sewaen ez ê bêjim şîî, sinnî, kurdî, eqeliyat, mesîhî, kildanî, aşûrî, şebekî yanî cemî şe'bê Iraqê. Ti ferreqe li nêv de nîne, tefrîq nîne. Hekî sinnî bê, hekî şîî bê, hekî kurdî bê, hekî şebekî bê, hekî kildanî, aşûrî, êzidî û bilexes. Yanî hemû tavîje ser êzidiya û çayê Şingalê çi manê şeş mihafeze li Iraqê çûn. Zarokê çayê Şingalê qebûl nekir heymena wî ser xwe, qebûl nakin jî. Wekû çawa hedefa xwe avîte ser Mam Zekî mamê civata Êzidî bû. Avîte ser qaîdê Êzidiya, qaîdekil ummel Êzidiya bû û li her çar perçê Kurdistanê û cemî enha el alem. Ez dengê xwe digehînime hemû Kurdistanê merceê wî Êzidiya. Ev tiştekî heke Erdogan tavî ayî heymena xwe, kotegiya xwe, zilm û zora xwe tavî jê ser Çiyayê Şingalê, ser dewleta Iraqê û ser şe'bê Iraqê wekû ku ne hewcê ez dubare bikim heka cemî tewayîf û diyan û eqeliyatên heke li Iraqê ne disekinî îro tê de jiyanê dikin. Tirkiya heymena xwe tavî jê ser û piştevanê di wî hene heke vî tiştî bibe sera. Îro dîsanê ez dengê xwe digehînim hemû birayê xwe, hemû êzîdiyê xwe, hemû enhayê alem heke zemîrê xwe li pêş çavê xwe deyîn ev tişt bes e. Me got Mam Zekî hedef kir û me got Şehîd Zerdeşt qaîdekî li Umm el Êzîdiye û Kurdistan temamê li Çiyayê Şingalê de îstihdaf kir. Û qala talî êxtîmekî heke babê wî serê xwe li ber axa Iraqê de dayî şehîd bûn herba Iraqê û Îran êxtîmekî bi tinê ew jî hedef kirin û armanc kirin û ji vê dinyayê xilas kirin çimanê ku çiqekê kêrî êzîdiyat hat û kêrî miletê xwe hat û bêhna Şecaetê û siyasetê li balê peyda bû. Vî tiştî bes e hetanekî kengê ev îbade, ev ferman, ev heqê eqeliya, ev heqê şe'bê êzîdî. Miletê êzîdî miletekî belengaz î, bêdesthilat e, bêtifaq e. Ji bêtifaqiya miletê êzîdî û neyekgirtina ku miletê êzîdî yek û du nagire û nabe tifaqek û rayek, Telba mafê xwe nakin, heqê xwe nakin, heqê miletê xwe nakin. Ka dengek û destek û cihek, her cihek bi derekê de. Bi nêrîna me ev sebeba a vî tiştî êrîş li ser Meclisa Xweser a Şingalê û em ê bijîn Serokê Meclisa Xweser Xwedê birehmîne bi rehma xwe miriyê Êzîdiya wa dir û godara şehîdê hemûka şehîdê xeta azadiyê berxwedanê difa'a ji vê axê vî wetenî kirîn ber şerefa Êzîdiya de şehîd ketîn Xwedê hemûka birehmîne em bejna xwe li ber hemûka de ditewînin. Û sersaxiyê ji malbatê hemû şehîdan re dixwazin. Şehîdê heke li vê xetê çûyîn û gehiştîne gehiştîne astê şehadetê, ruhê xwe û canê xwe li ber şeref û namûsa Êzîdiye de dayîn, ber axa Şingalê de eşkî alî bê, eşkî miletî bê. Em dibîjin Xwedê hemûka birehmîne û cê wan bihuşt bê înşallah. Îşkî dîn, îşkî netewî bê li ber vê axê, vî dînê, vê şerefê de çûbê, şerefa Êzîdiya û axa Êzîdiya û çayê Şingalê taybet. Aliyê dîtirê hevalê Merwan ew birayê Merwan, şehîd Merwan, Merwan Bedel zarok bû li temenê xwe wext wextê me bîjin li herba Îran û Iraqê bavê wî şehîd ket. Sala dawî bû a Taliyê sekinandina herbê a 88ê me bijin. Xwedê bi rehmînê wî jî mirîd hadir û godara Merwan piştî bi ser xwe hatî wek gotî şikber bû bavê wî jî li ber bêaxê de ber şeref û namûsa Iraqê de bavê wî şehîd bû û vî miletê xwe ka miletê xwe bi ser bêxê pîş bêxê û bigehîniya astekî bigehîniya hedefekê û miletê ê me jî Weke gotî ser vê esasê heka em ê dibînin miletê me jî çîxekê bi xwe hesiyaye û miletê me jî dibê rabiye ser xwe, miletê me jî dibê karekî miletê xwe bike, ne dijî hizbekê, ne dijî siyasetekê û ne dijî dewletekê. Me dibê êzîdî jî bibine weka vî xelkê dîtirê karibin xwe bi rê ve bibin. Em bangewaziya xwe digihîne dewleta Iraqê heke dewlet felen dewleta Iraqê û reîsê wezera û Reîs Cemhûrî heke piştevaniya miletê me bike û miletê me bigehîniya hedefeke xêrê, ev harîkariya milet, milet bê vê re rabê, vê re bisekinê, hikûmeta Iraqê bê, dewletên navnetewî bin pişta vî miletî bigirin, van êrîşê ji derveyî Iraqê ser Iraqê bisekinînin, ser çayê Şingalê bisekinin, ser axa çayê Şingalê bisekinînin. Bes zarokên me bêne kuştin û birayên me bêne kuştin û mirovên me bêne kuştin. Miletê me wextê yek şehîdê dikeve milet hemû pî dîşê.